Dengê Badînan her cihekê hîn lê bin. Eşîret wekû desthilateka civakiya karîger çawa şiyaye xwe ragirît û bi dirêjiya dîrokê xwe digel desthilatên ayînî û siyasî û hizbî û tenanet digel kudetayên serbazî jî biguncînîtin. Erê di vî serdemî de û li Kurdistanê eşîret çawa şiyaye kontrola gorapana siyasî biketin û xwe li ser partên siyasî baladest biketin û bergê rûtîniyê eşîretê bi formekê nî biguhorît. Erê eşîret û desthelata wê kengî dibîte metirsî li ser desthelata yasayê û destûrî û hikûmetê û tenanet li ser civakî jî. Erê mane di serdemên borî de desthilatdarên eşîreta dardestên rejêmên êk li dîf êkên Bexda bûn û partên evro desthilatdar û wî demî şoreşgêr ji destê wan eşîreta dinalîn. Lê li hember wê jî eşîretê desthilat eşîretê û desthilata wê çendîn qonaxa sengerên berevaniyê ji netewe û nîştîmanî girtîne û bûyne sinûrekê polayîn bo berevaniyê ji miletî. Erê boçî heta nûke nahête kirin koç ku desthilata eşîretê bihêne perawêzkirin û zor caran koçk dibîte alternatîfê dadgeh û yasayê bo çareserkirina kêşe û girifta. Erê hebûna beş û senterên komelayetî bi xwe di nav hizb û layenên siyasî de ne palpiştiyeke bo pêsxistina desthilata eşîretê û bo lawazkirina desthilata yasayê û dadgeha û Desthilata teşrîî. Baş e ji layekê dî ve ew kar û erkên desthilata eşîretê pê çêdibin û encam didetin. Desthilata yasayê dişêt li cihê wê pê rabîtin yan jî ji lawaziya desthilata yasayê ye eşîretê bingehê xwe yê desthilatê qayim kirî. Erê di helmetên hilbijardinan de boçî kesatiyên skolar û medenîxwaz û elmanî û marksizm û tenanet ayînî jî paşnavê eşîretê bo nasnama xwe hildigirin û wekû kandîd bi navê eşîretê dihêne gorepanên hilbijartinan de? Erê ew tiştê desthilata eşîretê bivêtin bihête kirin yan nehête kirin cihê xwe digirîtin yan ne? Tewerê Evrûke yê bernameyê Vedenk dê li dûr geşekirina desthilat û çemkê eşîretê bîtin. Dubare bînerên kanalê Badînan Sat û guhdanên Radyoya Dengê Badînan êvariya hewe bi xêr û xweşî bîtin û hînin şên bi rêka jimarên telefonê yên li jêr şaşê têne diyarkirin peywendiyê bi bernameyê bikin û bi bîr û boçûn û rayên xwe bernameyê me aktîv û zengîntir lê bikin. Dê dirêjiyê deyne vî bernameyê piştî em pêk ve berê xwe deyne evê raportê. Lê wî demê ku pêdiviya Herêma Kurdistanê û bi taybetî piştî 25 salên hukmraniya xwiyetî berev deselateka yasayî û sîstematîk biçît, dihête têbînîkirin û bi awayekê zîq ku rolê eşîretê û deselata wê di jiyana komelatî û siyasî û heta rewşenbîrî jî de xurt û bihêz dikevît û ev deselate zor cara dibîte karteka fişar û metirsiyê li ser deselata yasayê jî. Deselata eşîretê û bi handana layenên siyasî û hizbî zor bi şarezayî û wêrekî tevlî porosên hilbijartinan dibît û di vê yariyê de bi dehan siyasetmedar û parlamantar û wezîr û berpirsên bala ji cergê eşîretê derketin û bi ruxsarekê nî lê her bi forma eşîretgerî hukmraniya welatî û hizba û îdara ê xiste di destê xwe de û zor caran kûçika eşîretê edbîte alternatîfê yasa û destûrî jî bo çareserkirin û êklakirina gelek pirsên giring. Bihêzketina rolê eşîretê û li gor boçûna vekuler û şarezayan bo lawaziya saziyên dewletê vedigerît û bi taybetî di biyavê parastina giyanê takekesan de û ji wê sedemê ji bo bilindkirina nasnama xwe ya serekî Dê bînîn ku piraniya xelkî û bi taybetî jî mezine berpirsên hizbî û hikûmî helgirên nasnavê eşîretê ne. Berzbûna rolê eşîretê di vî serdemî de û xweragirtina vê desthilatê di qonax û werçerxanên dîrokî de zor eger û hokarên ciyawaz û layenên erênî û nerênî jî bi xwe vedigirin. Lewra gerek e zor bi hişyarî serederî digel vê diyardê bihête kirin û civak Li dûr çakî û xerabiyên eqliyeta eşîretgerî bihête hişyarkirin. Dubare silav bînerên hêja û xweştivî, wekî me daye diyarkirin ku babetê me yê evroke yê bernameyê Vedenk ku rastewxwe ji stûdyoya Badînan Sat bi hatiye de pêşkêşkirin. Dê li dûr rolê eşîretê bîtin di nav civakê kurdî de û desthelata eşîretê heta şera de şiyaye xwe bi guncînîtin her ji serdemên kevn û heta evroke. Eşîret ya şiyayî xwe digel ola bi guncînîtin ya şiyayî xwe digel desthelatên siyasî bi guncînîtin tenanet digel kodetayên serbazî jî yên hatîne kirin li her deverekê û li her welatekê eşîretê pêgehê xwe ji dest nadaye. Her eşîretekê sinorên xwe yên heyîn civakê xwe ye heyî lewane ye heta dabû nerîtên xwe yên taybet jî ji bilî yên yên Keltûrên netewatî hebin û li her deverekê bo deverekê saxlet û sîmayên eşîretê ciyawaziya xwe jî heye. Evrûke di nav civakê kurdewariyê de û piştî 25 salên hikimraniyê dîsan tête têbînîkirin ku rolê eşîretê di nav civakê de yê beref bilindbûnê, beref xurtbûnê diçîtin û baştirîn nimûne jî ser wê dirkê ew e ku di helmetên hilbijartinan de Dê bînî çe her kesatiyekê bêtin xwe kandîd biketin li ser her lîstek û li ser hesaba her hizbekê bîtin paşnavê eşîretê yê bi xwe kiriye nasname bo hindê ku bişêtin pitiriya denga bi dest xwe ve bînitin û tenanet desthelata eşîretê jî piştevaniyê li hindek kandîda diketin li her cihekê bîtin û dişêtin wan kandîdêt xwe derbazî wan biketin yên ku kandîda xwe jê re berbijêr kirî. Ev babetê henê erênî û nerêniyên xwe gelek yê teyn taybetî jî eger em bêjin di vê qonaxê de û li nav civakê kurdewariyê de. Êk ji wan babetê serekî an bijîn nerêniyên serekî ew e ku careka dî civak berev qonaxên pêştir biçîtin û careka dî qonaxên civakî an bijîn qonaxên nî derbas neketin civak. Belê em şên bêjîn ku eşîretê gelek cara li gelek devera jî yê şiyan bibine sinûrên polayîn beramber hêrişekê yan beramber metirsiyekê yan jî bo çareserkirina qeyranekê yan kêşekê di nav civakî de. Ev ev babetê henê bi beşdariya hewayên berêz û bi rêya telefonên diyarkirî li ser şaşa Badînan Sat dê dewlemendtir dibîtin. Nûke Li ser şaşa bibûrin li ser telefonê Kak Serhed Doskî di gel me de ye. Kak Serhed êvarî baş. Êvar baş Kak Zekî Qetlan êvarî baş hemî heval û biraderê televizyona Badînan Sat û hemî bînerê gelekê berêz. Zor spas. Kak Kak Serhed berî tu baxivî ez bawer dikim navê te yê yê diyar e yanî me yê dîtî taybetî li ser pêgehên komelayetî Facebookî û ewane Hewe Facebookek jî ki hey bi navê eşîretê an nasname nasnamek hewaya helgirtî bi navê eşîretê. Kak kak Serhed bo çî ew navê hene yanî ji bo çî hewe ew kiriye hene? Kak Zekî sipas bo vê pirsiyarê pêcê me bi navê Doskî nasname di nava torra welatê Facebookî de ye. Em ê têbijin pêcekê dijin nav bo denge seranserî cîhanê. Ev rike de bo çi pêce me hilbijart. Belê. Ev grûpa bo çi me da bi navê Eşq Doskî. Ji ber ku ev rike de civakê me taybetî li devera Badînan civakeke heş navê eşîreta xwe diket. Civakê me heş wekî dibêjin heş mirovayî diket. Me ev rike de me dît Yani dîtina te grûpekî danîn bo ku me hoj deng û basit ê ku du hebit. Em bişên Ev rêka evî pêciyan ku evî grûpî em xizmeta eşaya doskiya bikeyn. Yanî bi dîtina te ev pêngava hewa nabî te eger bo çandin û geşekirina tovê eşîretgeriyê yanî bijin eqliyeta eşaîrî ne ku desthilatê bi tenê? Kak Zekî, babetê bi devera Badînan babeteke eşaîrî ye. Em neçê xwe çarçov eşîretê bîr bikeyn ji ber ku hesna kure eşîretekê ye. Ev rê keda bijin endamê Parlemanê Kurdistanê Iraqê xirt ser binebayê ku eşîret hane hilbijartin wekî tu pê agedar. Ev rê keda bijin li devera Badînan me divêt me nevêt em dê her nêzîkî eşîretê bîn û zalana grûpê doskî nasnama me ye yan her pêcekê dît navê eşîretekê ne ji bo hindê ye milmilanekê peyda tenê ji bo xizmetkirina Mirovê xwe û welatê xwe ye bi vê rêkê. Baş e. Yanî te gotî desthala eşîret tête nav hilbijartina de û kesatiyet xwe tîn tête nav hilbijartina de. Yanî dîtina te ew nabîte eger ku desthala eşîret baladest bibîtin bi ser desthelata bijin ya teşrîî, perlemanî û hikmetê û heta yasadanê ya yasadanê jî ya dadwerî jî. Kak Zekî, eşîret ji her kurit eşîret ji her kurit vê Kurdistanê, her kurit evî miletîn, her kurit evê Kurdistanê ne. Cêwazî nîne li her êk bi te endamê perlemanê Iraqê bi tenê Kurdistanê bi tenê her cihekê dî bit di her kure eşîretê bit. Ev rêke de bêjîn piraniya serkirdê me miletê Kurd navê eşîretê wayê pê ve. Ne mana navê eşîretê bi xwe ve girêda xilas. Ev rike de her X ve kure eşiretekî bit nav evî welatî de. Em ne kesê biyayî ne jî bite bite uzê parlemanî. Ev rike de bit yê uzê parleman dê mizîrî bit, yê doskî bit, berwarî bit, koçe bit heta dimayê. Ev teke gelek gelekê normal e hizra min. Baş e. Kak Serhed zor spas bo têbînî û boçûnê te berêz. Heker peywendiyeka dî hebîtin ser hêla telefonê ez bar dikim kak Zerdeşt ji Duhokê digel me de ye. Bibûre kak Zerdeşt me tu gîro kirî jî êvarî baş. Êvarî xwe baştir û xweştir. Kak Zerdeşt te babetê me eger gulê bibîtin ser babetê dest. Belê elo. Babetekî cê xwe de ye. Belê fermo. Serî were pêla eşîretiyê. Ev me bona dewlet Kurdbînê egereyê ke ku eşîret desthilatin. Bo nimûne çend eşîret me li Mîsil hebûn, bi te bêjim yanî gele misteşara mirkas me hebûn. Heta hêrişe kiriye Metînî li ser baregeha û Sergelê û hemû erdeleşên me bi xwe re bi te bêjim. Devê çar heyvan eşiyan serê çar û hev geftin bajêrê Mîsilê xireh li hatin revîn. Heta hîlal şorişê jêkirî bi mexsedê xwe yê siyasî gelek hat. Her ek eşîret de geştine şorişê gundeş nav biriye piştên cihê ji fezna xwe re xwe teslîmî rizê kir rizê mêkî ew jê biriye miteşar. Belê dest desthilata Kurdî neşaye xwe ji eşîretê dûr ket me çi hez bi to se her ku dibêjin bala dest nebû nefşên tiştekê wisa nebû miletê heya kurê feqîrekî şiya xwe eşîretê zîrektir bît û bi nav û dengtir bît û mêrtir bît Dest dest hevada eşretê ye û nebe navê gela eşrete bînim gela hêlaya şoreşê kirîn. Ez neçim bita navê xerab bînim em neşêne bit em herin bijîn em bi eşretê pêrên belê mecîd her ku hilbijartine da ku te gotî mabêne wê eşretê wê eşretê her hizbê xwe ek hizb got mabêne du minafisa da fikira barakane de fitriyê de eşre deng dest xwe vedin fitriyayê dî. Eva hizb eşreta bela deste ne milet. Dawete ez ikşo me eşreta xwe be min dengê xwe re da kandîna eşreta xwe. Bedaxewa em heta bi devê qirnê 21ê em hêj ser tu eşretê biçin. Bila nebêjin Celal Talabanî, bila nebêjin Mesûd Barzanî, bila navê bavê bînin. Hizb ne ew in û demê te minî baş. Baş e zor spas kak Zerdeşt. Dê li benda peywendiyên hewayên berê bîn eger peywendiyeka dî hebîtin dê wergirîn. Kak Zerdeşt ya maje kere wê dirke ku gelek serkirdê me vê gavê bi navê eşîretê têne niyasîn her çend me nebît em navê hîç layanekî û kesatiyekî bêjîn bi navê eşîretê têne niyasîn. Rast e yanî heta ser astê hikûmeta Iraqê, perlemanê Iraqê, li ser astê perlemanê Kurdistanê û ser astê hikûmeta Herêma Kurdistanê heta here bere xwe bidê yanî biçîktirîn encûmen û desthilatên îdarî di nav parêzgehê û nav deverê me de dibînî ku Berpirsê êkê an kesatiyê di wana bi nasnavê eşîretê têne niyasîn. Boçî ev nasnavê henê? Boçî ev nasnama henê tête helgirtin? Erê her kesekê eşîretek li pişt nebîtin, neşêtin rêya xwe veketin, vewjêrîtin bigehîte desthelatekê yan jî tenê ew şanaziyeke bi eşîreta xwe bitin. Kak Mihemed ez bar dikim gel me de Şeqlawa êvarî baş. Alo êvar baş. Kak Mihemed heke mabiye ser hêla telefonê li Şeqlawa. Başî barê. Zor spas kak Mihemed êvarî baş. Êvarî baş. Wallahi aşiretî aşiretî yanî duakewtî yanî یانی دواکەوتن یانی هەر میللەتەک عەشیرەتگەری لێ گرتە دوا دەکەوێ ئێستا عەشیرەتگەری زدی دیموکراتیە ئێمە شیعارێکی دیموکراتی هەرگرتیە و عەشیرەت عەشیرەتی ئەوە دەکا یانی لەسەر حوکمە لەسەر سوڵتەیە ئێستا سەرۆکی هەریم عەشیرەتیە سەرۆکی حکومەت عەشیرەتیە یانی دەزگای ئاسایشی گشتی عەشیرەتیە هەر ئەوەندە ما برێن شا مەسعود شانیەتر شا مەنسور یانی هەر ئەوەندە ما برێن عەشیرەتی عەشیرەتی زدی دیموکراتیە دیموکراتی یانی دەسەڵاتی گەل دەسەڵاتی خەڵک یانی دیموکراتی دەسەڵاتی خەڵک ئایا ئەوە دەسەڵاتی خەڵکە عەشیرەتی؟ باشە ئەوە ما نەبێت ئاماژە بکەین بێ کەسێکی ما گوت یعنی هەمی دەسەڵاتی جودا جودا ناف عێراق ژی دا وێگاوێ ئەو ناسناوێ عەشیرەتێ هاتیە هەلگرتن بەڵام ئەوە دچە کارتێکرر لەسەر جڤاکی کەتن یعنی و لەسەر دەسەڵاتێ کەتن بۆچی جڤاک نەشێ خوژە قورتار کەتن ژ وێ باڵادەستی عەشیرەتێ بێی کو ناوێ هیچ لایەنەکی و کەسەکی بینن مە مەبەست پێ ئەو نینە. کاک محەممەد ئەز بار کەم نەمات سەر هێلا تەلەفۆنێ زۆر سپاس بۆ پەیوەندیەتە کاک محەممەد. دیسان دزڤرم تەوەرەکێ دی ئەرێ عەشیرەتێ. Şiyaye di hindek qonax û hindek werçerxana de bi xul xelkî û civakî bikete xwedan û bişêtin xelkê xwe parêzîtin û bibîte sengerek, bibîte sengerekê yê polayîn jî ku berjewendiyên xelkî bihêne parastin, deverên wan bihêne parastin. Ew bêjîn fakter û alavên li ber deselata eşîretê çi ne ku bişêtin vî xelkî parêzîtin. Eger peywendiyeka dî me hebîtin em dê wergirîn. Derbarey Iraqê bi xwe jî wekî Kak Mihemedî ez belkim îşaret pê kir û berî wî Kak Zerdeştî jî çendîn serkirdên Iraqê jî yanî eşîretê cihê xwe yê di nav de kirî û yê tişayên bibine hêz di nav deselata Iraqê de hêzeka ya karîger e jî nûke eşîret nav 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 Iraqê bi şêwekê giştî de ku Herêma Kurdistanê jî beşeke ji wê peywendiyek ya li benda me ye Kak Şivan ji Duhokê êvarî baş Kak Şivan. Êvar baş, êvarê hemiya jî li Kurdistanê xaka pîrozbûn baş. Zor spas Kak Şivan. Kak Şivan babetê me ser rolê eşîretê û gere geşekirina wê di nav civakî de. Tu çawa berê xwe dayî û çawa dixwînî? Xwedê tiştekê gelekê gelekê pirsîdar e. Divê ji xelkî tê ji vê xewa giran hişyar bibin. Ma kê mala min sot, kê gundê min sot, kê rahêla min. Vê gavê kurê wî ber bi jêr kir. Ê min bextê xwe da çawa dengê xwe bide me dî. Belê. Wa her tim hûn şilovek şilovekê nêt wisa bidine ser van babeta û gelek gelekê cihê xwe de ye. Spas. Û gelek gelek spas bo ewe. Serçava kak Şivan. Me got rolê eşîretê li hindek qonaxa da renge yê erênî bûye û berevaniya kirî û hindek qonaxa jî wekî kak Şivanî amaje pê kirî ku yê nerênî bûye û renge berûva jî wê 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 karî bûye yê ku berjewendiya xelkî da bîtin. Belam em amajê nakeynê kanê kîş layen û an kîş eşîret an kîş kesayetî ev e babetekê girêdaye û hemî kesek dizanin kanê ew rolê henê çawa û çi serdem da bi xirabî yan jî başî hatîne gêran. Me amaje dikire hikûmet û desthilat û perleman û heta desthilata yasadananê yan jî bêjin ya dadwerî ya qezaî ku gelek cara koçkên koçkên eşîretê koçkên des an bin desthilata eşîretê xwe kiriye alternatîfê dadgehê û yên teşrî'dananê û yên hikûmetê jî. Peywendiyeka dî me ya hey ji kelek çîkak Barzan êvarî baş. Elo êvarî baş. Kak Şivan eger gel me dabî êvarî baş. Bigure kak Barzan eger gel me dabî êvarî baş. Êvarê pir baştir birayê berêzim dest xweş be cenabê dest xweş be tewereketî ya Memnun spas. Yanî berêzim babeteke zor ciwan e. Eger ême sêrî babeteke ta bikin ême be îşman be ba îşman be Iraqê nebin ême nav xweman Kurdistan hikûmetê çî xwe hikûmetê çî serbexweman heye hikûmetê çî xwemanê xweman heye. ئەوەی کارەسات ڕوودەدا، ئەوەی یاسا و لە شتێکی بچوک هەتا سەر سەرەوە ئەوەی تێکی داوە ڕۆڵی عەشیرەتە تێکی داوە بە هەموو ڕوویەکەوە لە هەموو بابەتێکەوە بڕوەتی واسە واسەکاری ئەمە هەموو یەکەی عەشایرگەریە ماڵی فلان کەسە نازانم ئاغایە نازانم شێخە نازانم موختارە بە هەر حاڵ یعنی حتی ئەمڕۆکە لە کوردستانی ئێمە سێ چوار تەفریقەمان هەیە، سێ چوار بەشمان هەیە. تۆ تەمەشا کە خەلکی سلێمانی جیاوازە لەگەر خەلکی هەولێرە، خەلکی هەولێر جیاوازە لەگەر خەلکی دهۆکە، خەلکی دهۆکە جیاوازە لەگەر خەلکی زاخۆ. تەمەشا کە چ کارەساتێک ڕووت دا. یانی حەتتا تۆ بچی بۆ بەسیترین شت بەسیترین شت کە من پێت ڕوونی بکەمەوە، بۆ خەلکش ڕوونی بکەمەوە. تەمەشا کە تۆ بڕۆ داوای ئافرەتێک بکە لە غێر عەشرەتی تێ، ئەڵێ نا نابێ، دەبێ ئیلا لە عەشرەتەکەی خۆمان بێت. ئەی کەیفە یاسا و وڵات و حوکمڕانی وڵات بەڕێوە ببەی؟ یانی ئەمڕۆکە ئەوەی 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 ئەم ئەم کوردستانی گەشتوون بە حالاتی ئەمڕۆکە ئەوەندە پاشکەفتین ئەوەندە نا نا ڕۆشەنبیرین یان ئەوەندە ئەوەندە لە دوای خەڵکەوەین و ئەوەندە لە دوای عێراقەوەینەش ئەوە هەمووی ڕۆڵی عەشایریە خەڵک عەشیرە عەشیرەگەری ئەوای لە ئێمە کردووە ئەمە فلان عەشیرەتە نابێت بۆ بۆ ئەم پلە و پایە دەبێت لە فلان عەشیرەتا بێ یانی بۆ نموونە لە عەشیرەتی مەسەلەن بڵێن فلان عەشیرەتا بێ دەبێت ئەمە ئەم پلەی پێ بدرێت لەم لەم عەشیرەتە نەبێ نابێ ئەو پلەی وەربگرێت. یان نازانم لەم عەشیرەتە نەبێ نازانم نابێ چی بێ یانی ئەوەی ئێمەی کوردستانی دوا خستووە و ئەوەی ئەم ئەم شتانە ڕوودەدا لە کوردستانە هەمووی بە تایبەت خەتی ڕەئیسی کێشەی عەشایریە هەموو بە پێی عەشایری ئێمە قسە ئەکەین بە پێی یاسا قسە ناکەین بە پێی یانی بەسیترین نمونەی تر بۆ بگێڕمەوە یانی ڕۆڵی پەڕلەمان ئەمە بە عەشایری کرا. یانی سەرۆکێک پەڕلەمان تۆ تەماشا کە سەرۆکێکی زۆر گەورەیە تۆ بە چی گەڕانتەوەی حدودێکت بۆی دانا بە شێوەیەک بە شێوەی عەشایری بێ ئەگەر بە پێی یاسا و قانون نابێت تۆ نابێت ڕێوار سەرۆکی پەڕلەمانە بگریت بچێ بۆ هەر شوێنێک تا لەم کوردستانە بۆ هەر بۆ هەر. Her muhafazeyek ka dime muhafazana. Yanî ema hemû be pê eşairî kiriya. Be Başe. pê eşairî em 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 rêgiriyê kiriya. Be pê Kak eşairî Barzan wezîr diçite bo malê xwe. Be pê eşairî dixtorek la digirêt. Be pê eşair kesê devê be wezîr. Be pê eşair kesê devê be serok herêm. Be pê eşair kesê devê be wezîr. Be her hal ema hemû ştek pêlayê Kak çê Barzan muxtesiriyeka zor spas zor spas bo peywendiya te çunkî hindek peywendî Çaverêyê me ne me divêtin ew jî beşdariyê bi raw û çûnê xwe dikin. Kak Barzan ji Kelekçî dubare zor spas bo beşdariya te. Eger peywendiyeka dî li ser hêlê hebîtin em dê wergirîn. Diyar e Kak Ehmed Casim rojnamevan germe de Kak Ehmed êvarî baş. Êvara we û hemî bîneran baş bîtin. Dest xweş bo bernameyê we û tewerê we yê giring bi rastî. Zor spas kak Ehmed. Sebaret rolê eşîretê di nav komelgeha me de ez barim di sala çûyî de wisa yanî niyaz bû ku rolê eşîretê kêm bibît di nav civakê me de. Li şêwazê hikûmraniya me li Herêma Kurdistanê eşîret kire pêdiviyek bû takê Kurd bi rastî. Eve jî pêngavek bû ji layê her du hizbên desthilatdar ku em bi rastgoyî bêjîn ev ke her axayê eşîretekê xudanê xwe bûcekê, xudanê xwe kûçkekê kewate kar pê tê kirin û ev axaye hinde cara Hindek karit gelek mesîrî bo vî xelkî diketin. Pêçewaneyê welatên medenî ku dîma hîke û bera hîke merce'ê wa dazgeh û desthilat e. Lê takî xwe dît ku li beramber hêzeka mezin û piştevaniyeka mezin ji layê eşîretê ve û eşîret bûye merce'ek. Vê çendê roj bi rojê întîma ji bo eşîretê mezintir lê hat. Eger em fehkên Pir civakî de an jî xelkî de ma ku navê xwe dinivîsin jî êdî întîma bo cihî nemaye. Weko heke em bêjin filan kes ji filan gundî jî gelek tiştekê normal e lê êdî navê xwe dene pal eşîretê êdî weko kom û qebîle em ê dijîn. Rastî Kak Ehmed bibore. Belê Kak Ehmed bibore bes vê pisyarê yanî metirsiya vê diyar de henê bo ayindeyî tu çawa dibînî? Yanî çi daye? Keko em neşên çi biryarên mesêrî bideyn heger eqliyeta me ji eşîreyê derbas nebîtin. Eger em wekû tak hizir nekeyn, her takek xudanê xwe û erk û mafê xwe bîtin û û bizanin ka çi ser wî ye çi mafê wî ye. Lê bi rêka vê çendê dê dê me qanûna daristanê hebîtin ku qanûneke ev ê bi hêz dê zeîf bixwit. Ew dike em behs bikin ev kesê Eşîreta wan ne pês, ew kesê xwe nebe pal pişta eşîretekê. Mesîrê wî çi di nav vê desthilatê de, wî çi heye, paşeroja wî çawa ye? Demekî de em ji layekî dibînin ku behsê medeniyetê, behsê medeniyetê û sivîlbûnê van dirûşma bilind dikin, ji layekê dî ve wekû praktîk desthilata me ya bangewazê bi eşîretê diketin. Ku eva jî di gelek me paş ve zirîn wekû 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 fikir. Em neşên bibîne xwedan dewlet heke me tak nebît, heke me takekê berhemdar nebîtin. Ev rêka eşîretê dê me takek hebît yê mustehlik. Berê wî li axayê bîtin. Axa jî bîte xwedan desthateka geleka mezin ku êdî dadgehê û dezgayê ti hikûmetê çi rolê di xwe beramber nebînin. Belê. Kak Ehmed bibore hindek peywendî dît gel me de heyno û me nevê zêdetir gîrokên zor zor spas bo peywendiya te û rûnkirinê te û dîd û bûçûnê te. Bi rastî bi me hindek babetê dî jî ji vî şêweyê gel cenabê te hebin. Careka dî zor spas. Eger peywendiyeka dî hebîtin em dê wergirîn. Kak Mesûd heker yê amade bîtin. Kak Mesûd bibore bo gîrokirinê êvarî baş. Êvare da baştir û xweştir. Kak Mesûd babetê me te ageh jî hebû yanî dîd û bûçûnê te eger kurdî bo me behs bikey tu çawa bînî desthilata eşîretê nûke çend geşe kiriye û. Destxweşiyê te dikim bo vî tewerê giring. Zor spas. Bele. Kerem ke. Kak Zekî geşekirina rolê desthilata eşîretê bo hindê zivrêt ku bo hindê zivrêt ku saziyên hikûmetê û yasa serwer nîne di wî welatî de. Û sazî nînin yanî tu welatî de paşvemayîne rolê xwe nabînî. Wekî dî jî hizb dîf eqlê takekesê kurd kar dike. Yanî dibînî takekesê kurd întîma wî bo eşîret e, bo axa ye, ew ew bo hindê zivrî ku vê takê kurd yanî xwe baştir roşinbîr ke, kesekê berhemdar bît, întîma wî pitir bo eşîretê nebî pitir. Yanî bo netewa wî bî pitir ji eşîretê. Eger her miletekê her miletekê giringiyê bi eşîretê de ew miletê paş ve maye. Belê. Dê çawa şên evê desthelata eşîretê pitir kêm kin yanî an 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 asarê tu yê silbî nehêlîn dîtina te kak Mesûd. Eve eve bo hindê zivrêt ku berê nûke. Alo. Belê eve jî bo hindê zivrêt ku hikûmet yanî hikûmet yanî giringiyê deta axa yanî bo cav bo cewat detê ku mesrefî lê diket. Hikûmet yanî vê tiştî destê ji kar destê xwe ji van tişta verdet. Belê. Kak Mesûd zor spas bo peywendiya te û dîd û boçûnê te da kesekê dî hevalekê dî digel me ser li hêla telefonê Kak Heyder ji Qedişê digel me daye êvarî baş bibûre bo gîrokirinê Kak Heyder. Êvara te jî baş ser çavên min. Zor memnûn Kak Heyder bi babetê me te ageh jê bû li ser rolê eşîretê û geşekirina wê di nav civakî de başî û xirabiyê wê kî bûye eger ku ev rolê henê pitir geşê biketin û bi dîtina te yanî ev desthelata henê Dê dê çi guherînek nav civakî de peyda ketin berev baştir an berev xirabtir? Bawer bike ez pê berî her tiştekî spasiya we dikim. Belê, spas. Bo vî bernameyê wisa vî tewerê can. Memnûn. Rastî ezîzî xelkê me ji to fêrî eşoyeriyê ne û binemolê ne û kesayetiya xwe hêşta wisa xwe nedaye nasî ku bizanin kanê meselen Berjewendiyet miletî di kiyê de ne? Bes berjewendiyet yê mista yanî amade ne berjewendiyet axayekî yê derebegekî yê tê kabrayekî parêzin ne ji ber ji bo berjewendiyet miletî ji bo berjewendiyet wî şexsî bi tenê. Rast e. Baş e di serdemê xwe de yanî layanê me yê siyasî hemî partê me yê siyasî ew ê ku di serdemekî de di qonaxa şoreşgeriyê de derbas dibûn. Yanî ez çim bêjim te yanî nizanim yanî yew eşkera ye ya rûn eşkera ye. Belê, ya rûn eşkera ye. Baş. Em ê dest em ê bînîn çi reng ye û xelkê me jî yanî heta vê gavê fêrî tiştekê yê qanûnî nebûye, fêrî dadweriyê û qanûnê û miletperestiyê nebûye, yê fêrî şexsperestiyê bûye. Zor spas Kekê Heyder ji Qedişê. Heker peywendiyeka dî hebîtin eger çi peywendî nebin me navbirek ya hey û dê dubare vegerîne xizmeta hewe. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Dubare silav bînerin hêja. Derbarey ra û boçûnet hawlatiya li cada bajêrê Dihokê derbarî rolê eşîretê û geşekirina vî rolê henê û Erênî û nerêniyên vî rolê hene. Peyamnêrê Badînan Sat şiyaya çend ra û boçûna werbigrîtin. Berî ku bizivirîn xizmeta heqên û hinek peywendî dî werbigrîn, dê pêkve temaşey û guhdariya van ra û boçûnê tenê keyn. Xêrhatina weke miletê Kurd hemî çikê ye. Eşorîtî vê govê nemoye. Em hemî biroyê têkîn, em hemî destê me gel hemî bi pêş ve û destê xwe dê ser serê pêşmêrgiyê me bît berevoniyê me dikin û em çovê we moçî dikin hizor coro. Eşorîtî nemo em hemî biroyê têkîn, em çovê ku du moç dikin û me çi eleqe vê me ne nexweşî şilo nîne. Heta vê derecê. Xwedê heta hedekî ya mayî bes vê gavê ew tefrîqa berê nemaya ew eşîrkana eşîrkanê. Tefrîqe gel hebû berê vê gavê nemaye. Vê gavê hemî tiştî birayê têk lewatîn. Hemî bûne xal û xalzoyê têk xizmê têk. Ew tefrîqa berê nemaye. Berê de hebû gele tefrîq. Vê eşîrê li gel eşîra dî gele hevrikî li gelê kirî. Jinik nedane yê ku û hevanî yê ku din nekir. Bes vê gavê ew tişt nemaye. Vê gavê hemî tiştî birayê têk hemî bûne xal û xalzoyê têk. Yanî vê gavê hema yê bûne eşîrek hesab. Xwedê vê gavê nîne. Haliyan vê gavê nîne. Berî nike hebû bez haliyan vê gavê hemî hîzb in, pêşmerge in, zabit in. Xwedê ya may bes ya sosta gelek. Erê wala. Wala wextê me misayter bû axa hebûn, reîs eşairê hebûn, hebûn hemî hebûn. Desthilatê axa berê axa hukm kir, berê wezîr nebû, reîs nebû. Wextê te Wextê tevî melikî nebû reîs xêr axa hukm kir. Axa yanî wekî bêjî qiyadekî evî bû wekî bêjî perleman bûn bêjî hemî naîb bûn. Reya min nemaye. Das eşîret kanê nav mujtemeyê me li Dihokê de nemaye. Tazî bîtin barke em hemî eşîretê di nav de. Dawat bît em hemî eşîretê di nav de. Mişkîlek bîtin ya ji min ve hemî eşîretê di nav de û dilê hemî ya di mîn te pê ve yan jî heke xweşiyek bît keyfa hemî eşîreta pê têtin û ev tiştî berê nemaye modêla eşîreta û yan jî bêjin filan kes bi axayekî heydê axayê wî hema axiftin axiftina axayê wî ye. Eslen ez mizîrî meton ke nizam axayê min kî ye û ka kî meziniyê li min diketin ev tişte ya ji min ve nemaye. Ekîd eşîretê heta heddekê baş desthelata heye yanî li gel xelkê xwe. Yanî bo nimûne vê gavê doskî, dê bijîn doskî. Yanî îhtîmale gelek neşên şûrê xelet bikin an zêde gaviya pavêjin ji ber ku da ku navê eşîreta wan neşkêt. Ev tişte her yê may. Bes wek desthelat desthelateke wesa nemaye ku bişên yanî heta yanî Ez şên bêjim yanî heke vê gavê ev axawata xwe bikine yê ku û berev serî ve biçin û gazindê xelkî bo ben û bêjin eve gazindê xelkî ne û yanî biçine def desthilatê û hikûmetê îhtîmala dê şên yanî heta rolekê hedekê baş rolekî înin. Belê axatî nîv hikûmeteke îhtîmala pitir ji hikûmetê ye. Çinkî cumhurî axa gelek yanî a vê gavê doskî hemî vê gavê li dîv axifina serbestê. Mizîrî lîv axifina dî, berwarî lîv axifina dî. Yanî xelkê xwe bikin neyke ve hemî dê şên teqrîben şên desthilatê gorin bes her çawa dê gorin her ew hikûmet dê gorin. Yanî dê gazinda gehî ne hikûmetê hikûmet jî dê şêt wê gavê hinde gorin naket. Çi li wêrê dê sebeb sebeb axa bin. Xwedê ev xwe heker hebît an nebît niho ez bijim çi rolê wisa nemaye lê ya ez zanim baştir hemî tiştî ew e ku mirov eşîretkanikênê neketin em miletekî kurd în. Her îş me jî girêdayî vî netewî ve ne. Em vê ax baxivîn ciwantir e ku em bêjîn ev e filan eşîret e û êdî filan eşîret e. Dîtina min qonaxên cuda cudayên ser vî miletî de borî ne bi taybetî sadeyên borî de û heta nîviya sadeya bîstê de eşîretê karê rolekê karîger û aktîv û kara û reha hebû di îdarekirina komelgeha kurdî de. Ev jî bû du xala vedigerî te ve. Êk astê zanistî û astê merîfî û rewşenbîriya komelgeha kurdî astekê pêdivî de nebûye. Wa duwem xal jî ew bû ke dijmin û nehesêt miletê me diviyaye derzê here mezin pêxine di nav komelgeha kurdî de ji bo yekê bişên kontrola komelgeha kurdî biketin. Ev bi şêweyekî giştî. Lê piştî serhildana pîroz bi rastî hêdî hêdî rolê eşîretê gelek kêm bû. Ji ber wê yekê çunke pêgehê desthilat da ya ya teşrîî û tenfîzî û qezaî hêz bû li ser saha siyasî ya Kurdistanê. Ji bo wê yekê rolê eşîretê hêdî hêdî kêm bû. Ema li parêzgeha Duhokê bi rastî neşên bijme te rolê hey we neşên bijme te rolê nîne. Rolê hey tindek di biwara de. Bi taybetî bi warên komelayetî de. Belê bedaxewe li vê dawiyê gelek cara pêgehê eşîretê yan ku serok hoz tatine bikarînan ji bo meremên hilbijartina bo hindek meremên siyasî yan yê teskêt hizbî. Ev jî rengvedan û înîkasa wê li ser komelgeha kurdî a niha diyar bû. Ev qeyranên niha peyda bûyîn kesanên neşayiste çûne cihêt şayiste de ji bo yekê ke Kursiyekê Perlemanê Kurdistanê yan. kursiyekê civata parêzgehê bi dest xwe ve bînin. Her gava kesanên ne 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 astê pêdivî de çûne cihên pêdivî de dê dem û dezgayên dewletdariyê berev îflîcê çin, berev lawaziyê çin. Dîtina min eger dem û dezgayên yên hikûmî anku desthelata siyasî bi hêztir bikevît baştir e ku komelgeha me berev xelayetî û eşîretgeriyê û duakeftinê biçîte ve. Dubare silav bînerin hêja. Me nevêtin em Kak Ihsan li ser hêla telefonê zêdetir gîro bikin çunkî ji mêjeyê çaverê Kak Ihsan êvarî baş daxwaza lêborînê dikin ku me tu gîro kirî. Êvar baş. Kak Ihsan tewerê me ser rol û deselata eşîretên nav civakî de û û ev rolê henê kê pitir dayê û ev rolê henê di civakî berevkî vebetin û nerênî û Bijîn sibe û îcabiyatê te çi ne û dîd û boçûnê te derbareyê vî babetî çawa lê ne? Bawer bike bi gavê halê hazir destxweşiyê li bernameya we dikem û hemî stafê Zor spas. kanalê Badînan. Memnûn spas ya te dikî. Bele. Fermû bira. Bele. Bibore. Destxweşiyê li bernameyê geşkirina rolê desthilata eşîretiyê dikem babetekî gelek berfireh û ciwan e û hemî wan kesê Harîkar dibî bernameyekî taybet stafê kanalê Badînan hemû Zor spas. Kerem ke bira yani dît û boçûnê te derbarê babetî çi ne? Wekî boçûnê min ew in ku vê gavê wekî berê nemaye, vê gavê baştir e. Yani vê gavê bele. Bele. Baş e kak Ihsan. Eger Te peyvek nema bîtin zor spas bo beşdariya te. Dîsan dê vegerîn heger peywendiyeka diya amade hebîtin ser hêla telefonê dê werbigrîn. Eger nebîtin dê dirêjiyê deyne hindek ra bû çûnit cuda cuda derbarey desthelata eşîretê. Bo nimûne tuma bûwa dibêjtin heta vê gavê jî eşîretgerî An jî desthilata eşîretê di nav civakê kurdî de ya zal e û li gelek biyava de tête dîtin, taybetî jî di nav warê komelayetî de derbareyî jinê desthilata eşîretê heta vê gavê ya ya pêz e û wekû civakekê bawksalariyê yê maye ve. Dîsan çendîn Çendîn dîd û boçûnê dî hene yê rojhelatnasa û yê zanayên cuda cuda û vekolera ku wê çendê digehînin civakê kurdî heta vê gavê yê li jêr desthilata eşîretê di gelek biyavan de. Kak Mihsin di gel me de ye. Kak Mihsin êvarî baş. Êvar baş. Kak Mihsin derbareyî desthilata eşîretê û zalbûna wê yan jî aktîvbûna vê desthilata henê Nûket Herêma Kurdistanê de bi taybetî egerê tu wê çi ne û encamê tu wê bi dîtina te dê bû paşerojê çawa bin û kî kî sebeb e ku ev desthilata henê careka dî geşê biketeve? Rastî mesela eşîretê û eşîretgeriyê û axayî ne babetekê nîye. Evê backgroundeka mêjûye heye. Her desthelatek kevin da eşîret hatiye pêkînandin û pêdiye pêşekê bizanin ke eşîret bo çî bi hêz ketiye, bo çî pêgehê wê bi hêz bûye yê avayî li destpêkê pêkhateka civakî bûye bo parastina takekesî yan komale yan komeka gunda xwe dayê ku dida xwe ji dijminî biparêzin û li berd firheya jî harîkariya ê ku du bikin. Belê gel gorîna demî Eve hate îstîxlalkirin weko terîqetê dînî jî hate îstîxlalkirin ku xelkek pêşê geşê ku xwe parêzîtin û dîfra êdî piştî qonaxekê ya demê karî nayê bo berjewendiyên xwe taybet neçar bûn êdî dijî wê rabin. Eşîret jî demê destpêka xwe em behs bikin salên Çerxê borî de û yê berî hingê de eşîretê xwe dît hêzek ta kesî xwe pê parast. Mixabin salê 80 de. Elo? Belê belê ma heştaya kak Mihsin fermo. Salê 80 ya me dît demê hê dewleta Iraqê bi hêz keftî destpêka heştiyan ku berî şerê Iraqê û Îranê fermanek hate rakirin dijî desthilatê axa û şêxê ereba hemişka. Çunku ev e haleteka silbî bûye. Belê gel bûna şerî careke dî pêdî bûne eşîretê û eşîret û axa şîn bûne ve û bi navê fewcê çeta. Belê. Piştî wê hikûmeta Iraqê dijminkariyeke dirist digel gel eşîretgeriya erebî û şêxê ereba belê piştî serhildanê anku piştî du noto êkê dewleta Iraqê careke dî pena bir bû şêxê û eşîretê û navê eşîreta. Belê. Wekû piştevaniyekê bi xwe dest vedînin. Anku mesele îstîxlal kirine. Û di Axa. Baş e, eşîret, eşîret çawa şiyaye di qonaxê cuda cuda, di werçerxanê cuda de xwe bi guncinîtin. Yanî xwe digel ayînî gun, guherînê di ayîna guncand, xwe digel guherînê deselatê guncand, xwe digel tenanet yanî deselateke kudetayî jî bihêtin di nav her welatekî de şêtin xwe bi guncinîtin. Yanî boçî ev deselata, ev deselata he boçî meselen şêt xwe bi guncinît û berdewam geşê bi xwe bidetin. Yanî xwe, xwe di nav her formekî de bînte ve. Eşîreta wê serkêşiya eşîretekê diketin, binemaleke an çend binemale dikin nav eşîretekê de û evê bi xwe kar tînin. Mixabin axayê Kurda neşiyayne bibine ew birjûwaziyê Ewropî an yê welatê pêşkeftî ku êdî miletê xwe berew pêş bibin. Mixabin yê bûyne dardestê xelkekê dî û miletê xwe yê kar înay bo berjewendên xelkekê dî tenê bo meslehetên xwe taybet. Bo berjewendên xwe. Anku bo miletê xwe şê axa ne, serwer in, rêber in û bo xelkekê dî xulam in. Mixabin eve bûye û em neşîn bêjin eve bo hemî axa wata ne. Rêhayî nîne, rêjeyê ye bes bara pitir axayê Kurd de rolekê silbî hebûye. Belê. Di bizavê Kurdî de, şoreşê Kurdî de hemî dema rolekê silbî hebûye. Belê. Zor. Neşîne rolê xwe bigirin. Ev rûke jî piştî serhildanê Em hemî gel hindê ne ku axa bibine kesayetên bircûwazî xwedan sermayedareke destî de sermayedar in, şên vî pareyê kar bînin bi meselê bazirganî tandinê de ku civakî pêş bêxin. Mixabin careke dî hatin kûçik hatine danandin û êdî bûne terefek û siyasetê û tedaxulê xwe di meselê qanûnê de dikin û mehkema de dikin. Belê. Kak Mihsin ji ber nebûna demî zor spas bo beşdarî û bîr û boçûnê te di bernameyê de. Dê me hindek dîdarê dî jî digel cenabê te û hindek hevalê diyê beşdar bûyîn di bernameyê de dê me hebin derbarê van babetê komelatî. Dê hewl dayîn hindek peywendiyê dî werbigîn derbarey rol û desthilata eşîretên nav civakê Kurdî de û erênî û nerêniyên vê diyardehanê. Çawa eşîret şêdin xwe digel guherînên yên berdewam yên siyasî yan yên komelatî yan heta yên ayînî xwe bi guncînîtin û û desthilata xwe pêgehê xwe di nav civakê de parêzîtin kîne ew ên ku li rexê vê desthilata henê kom bin û bibine parêzevanê vê desthilata henê. Êkş boçûnên gelekê giring ew in ku dibêjîtin eşîreta kurdî gelek cara ya bûye sengerekê bi hês bû bû parastina xelkê xwe û nîştîmanê xwe jî belam di heman dem de hindek boçûnê dî tên dibêjin eşîreta kurdî jî ya bûye sedem ku gelek car desthilata ya kurdî bi xwe di ser demên kevin de ya ji nav birî wekî kak Mihsinî amaje pê kirî û daye xuyakirin. Peywendiyeka dî me ya li ser hêla telefonê dê rabûçûnên birêz Sebrî Silêvanê romannûs wergirîn derbarey pêgeh û desthilat û û şêwazê birêvebirina komela komalê van civakî beşlayê eşîretê kak Sebrî êvarî baş. Êvarî baş serçawa. Kak Sebrî rol Û geşekirina vî rolê henê yê eşîretê bû çi vedigerît eqliyeta takê kurd yan jî barûdoxên guncay bû berdewamîdana vê desthilata henê? Kak Zekî tu tu çi bêjî çekê dengê safî bikin bo min ez dengê te di serî de me bi rastî dengê te A tu rêya rêya radyoyê te gulmet bîtin baş e. Min got Geşekirina rolê eşîretgeriyê bo çi vedigerîte ve bo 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 eqliyeta takê kurd yan jî bo barûdoxê di guncay ku ew desthilata henê xwe di nav de dibînîtin û xwe di nav de nîdikete ve? Ez ya min veş her du kin zimnî gelek hokarên dî de. Yanî dengê min tê te? Belê min haşte heye tu kerem ke. Yanî eger eger meselen em bixwînin rewşê em bixwînin û li hokar û sedema gerin lê bînin ku berê berî niha desthilata xwe desthilata çi bûye ya gund e, eşîret e, binemal bîne. Wate karektera mirovê Kurd li ser vî esasî tête avakirin. Ev e ya ku çê bî yanî berî niha behsa berê dikin. Ji ber hingê jî xelkek dê li dîfî sistemî jê dixe sistemê feodal ne sistemê birciwazî ha sistemê feodal ya begatiyê. Kewate mesele hemî deselatê ve girêdaye. Evî xelkê me hingê pêwîstî bi zanist û zanîn û bajar û bazara nebûye. Belê eynî xelkî noke yê li nav bajêra dijît, yê li nav bazara dijît, yê li nav sîstemî de xwe dibînit. Ji ber hindê jî neqlek an tefrek hate havêtin li ser hesaba çê? Li ser hesaba avakirina karekterayî bi şêwekî durist. Di vê rê de hikûmeta Kurdî an desalata Kurdî ji 1991 li şîna teamulê li gel bermayîkê karekterekê bihujandî bikit ku hêzên serdest Belê fermo min min haşte heye kak Sabrî fermo. Hêzên serdest meselen dagîrkerên Kurdistanê an rejîmên cuda cuda yên ku hukm li Kurda kirîn bi hukmê îhtîlala xwe bo Kurdistanê mesela Iraq, Tirkiye, Sûriye mesela tir li ser başûr bisekinin. Ev rejîmên 500 sala de hukm li Kurda kirîn û hewiyeta Kurdî û karektera Kurdî bihijandîn welê kirî bibite karektereke bênasname, karektereke nizanit întîma çi ye. Nizanit hewye çi tişt e, nizanit erk û maf çi tişt in. Li şîna hikûmeta kurdî an desalata kurdî bêt peywendiyê li gel vê core karekterê biket û bi awayekî gelek atifî û dilsozane ez bêjim yanî wekî kurdê dibêjin dilsozî teamulê gel ku çunkî yê têkin radî teamul li gel nûnerê tu karekterê kir. Nûnerê tu karekterekî ne, ne ew nîn ku karekterê nûnerê xwe pêşkêş kirîn, lê ew nîn ku desalatê bo tehdîd kirîn. Meselen axa ye, mela ye, ketxuda ye, reîs eşîret e, nizanim kîj binamal e. Desalata kurdî hat bo hindek meremên xwe, berjewendên xwe yên îdeolojî û siyasî û projeyên xwe yên yên hizbî ez bêjim yên bertesk ev Remze çêkirin û gote komelgeha kurdî we divêt we nevêt eve dê bîner bin yêt we li def min. Ez dê bi rêya van teamulê gel we kim. Baş e ek pisyar kak Sabrî berî tu dirêjî bibde yanî bi dîtina te ev kiryara henê eva te amaje pê kirî ku layenê siyasî li cihê ku xelkê yê yê skolar an yê Yê medenî bînne pêş nînerê di wan ayînan ku ew jî deselata eşîretê bû bara pitir. Yanî bi dîtina te ayîndey ev deselata hanê nabîte metirsiyek li ser van partê siyasî û ser deselata yasayê bi xwe bi xwe jî? Na, ez ê wî jî diyar kim. Ez ne dizanîm bû çi, çimkî ew wesîlet in, ew ne hêz bûn gehiştine deselatê. Yanî ne ku meselen kontraktek li gel deselatê girêdan. Ewan temsîla dewrekê kirin li gel deselatê. Yanî nebîne meselen şîrîkên rasteqîne di çêkirina biryarê de an di çêkirina proja de, nebîne hêzek ku deselat hesabekê bi wana dikit lê deselatê piştî xwendina wê bo van nîne re destê xwe dayîna ser hindek feraxata yanî ew bi kar înan ne ku kirine şîrîkên xwe ne ku bîne sane qerar li Kurdistanê. Ne ku bîna awamilên muesser tesîrê li ecenda siyasî bikin. Belê. Çikî çikî şêweyê pêkhatina me ji berê de jî wasa bî. Zemanê Osmaniyan jî wasa bî. Bîne dardest di destê Osmaniyan de. Û di zemanê dînî de jî di dîn destê dînî de bîne dardest. Yanî tarîxa Kurdê hemê meselen bo min avê çar melaya bêje ku rexna meşrû'ê dînî kirîn. Tarîxa Kurdê hemê bo min bêje li defna ez bêjim ku rexna çar axayan Bo projê siyasî yê yê hikûmetekê kirîn. Yanî mexseda min kek Zekî ew nebîne hêzek xweser ku desalat penayê bi wana bibe. Bêqeder ku desalatê ew wek ala bikar înatîn. Tu çi bêjî? Baş e. Ew çawa ew çawa dê şên, ew dê çawa şên eger em wek Dengê min tê? Belê belê min haşte heye bes xizmeta dikim. Eger em pirûseka hilbijartina wekû Nimûne bi kar bînîn, bînîne ziman. Hêza de, bijîn deselata eşîretê şêtin wê proseyê bi xwe bikete alavek ku layenekê di berjewendiya xwe de bînîte pêş û bi ser bixîtin yan ne, yanî yan jî hizbê me şên seytarê ser bikin di vî warî de. Erê ez ê ez ê behs bikim kek Zekî yanî ez ê nûke ez ê bo te behsa hokara dikim bo çi eve çê dibit çinî ke veca deselat çê çi biket an eşîr çê çi biket. Bes em carî li ser wê baweriyê bisekin ew mîsaq şerefa di navbera hikûmetê de, deselatê de û di navbera wan nûnera de. Yanî yeke tu berê xwe bidî armanca wan êk e, berjewendiyê wan êk in, wesîlet jî êk e. Wesîlet kî ye? Wesîlet takê kurd e. Ji ew take çi berwarî be, çi doskî be, çi silêvaney be, çi koçer be, çi mizîrî be, te çi bisilman be, fela be, êzdî be. Ew take bû laboratorek, me'melek bo tecrîbên her du ka da li ser kar bikin. A di vê derê de çi peyda bî? Ziyan peyda bî kak Zekî. Ziyanek du segî ez çêm nakim. Êk, ziyan geşte deselatê xwe bi xwe. Çimkî neşiya hêza cemaweriya mezin bi qenaet bihînte xwe lê bi rêya hindek filtera bi navê axa û mela û ketxweda gihande xwe, kewate hêza wê ne zatî ye, yanî di her lehzekê de guherîna nînera dişê tu yê muadilê biguhere ta. Eger hat û nîner neman an nîner lawaz bîn, ew girêdana bi nînera ve bi xwe jî îhtîmala nemînit. Ya duyê, ziyan gihişte Pêgehê civakî xwe tezarub di berjewendiya de peyda kir. Meselen mafêt xelkê li gel mafêt axaweta êdî naguncin. Berjewendêt xelkê li gel berjewendêt axaweta naguncin. Meselen axayek diçêt sanehî bi xatira mesiriyeta koçka xwe an jî qit'ek erdî wergirt 800 mîter an 1000 mîter dê sanehî şêt wî wî wê fikirê an wê muxterihê siyasî pesend bikit bila fecara miletê wî li gel nebe. A di vê derê de çi dî peyda bî? Havîbûn û dirs. Dirs kete di navbera pêgehê qebîlê de û di eynî demî de havîbûn jî ketê êdî xelkê bawerî bi nînerî nema. Wextî te bawerî bi nînerê xwe yê nêzîk nebit, heke nûkeyê ji wazihtir bijîm kak Zekî. Heke te bawerî bi babê xwe di mal de nemabit, tu bawerî bi muxtarê mehelê jî nayînî. Heke te bawerî bi muxtarê mehelê nema, tu bawerî bi serokê îdara mehelî jî namînî. Pê va re heta tu gehî serokatiya herêmê ha. Ji hat vê dilê ve şîna em bên mualeca wê muşkîlê bikin ya ku rejêmek Iraqê kirî bo nimûne îstîxlalkirina eşîra Kurdî bo pêkînana bereyên çeteyan wextê wî zemanê berê digotîn Efwaj Dîfaa Wetenî eşîretê Kurdî hemî bezîn herîkî ji ber yadî bezî fewcek çêkir sêviye çêkirin bû çeta eve hate îstîxlalkirin ji layê hikûmeta Iraqê ve ya rejêma Beis. Şîna deselata Kurdî bêt projeyekê amade biket, van birînê dikevin sarêj biket, deselata Kurdî ya çi kir eva te birîneke îmace pê day? Eynî sîbaqê kir li gel eşîretê Kurdî vê car ne bo çêkirina çeteya û fewcê çeta lê bo lê bo hilbijartina parlamentera. Tamam. Bo hilbijartina mudîran, bo hilbijartina berpirsan. Di vêrî de deselata Kurdî ew alav û mîkanîzma bi kar înan yê ku Demekê ji dema şerê wê dikirî ha. Yanî me xwe rexna deselata Hizba Be'th dikir, me rexna alav û ecênda wê dikir, me rexna mîkanîzma wî ya karî dikir. Nuke deselata me eynî karî dikir ji ber hindê jî çi peyda bûye di wesetê me de nuke? Havîbûna peyda bûy. Êdî êdî bawerî di navbera hakim û mehkûmî de nemaye. Êdî ev eşîrê di me li devera Behdînan bo nimûne ê çi eşîrê bawerî serokê eşîrê jî nemaye ji ber ku serokê eşîrê bera pirs herketa berjewendiyê xwe nesehkire Nebiye terefek di muadila siyasî de li gel desalatê bo nimûne bêjit gundê min mihtacî pirekê an gundê min mihtacî bîr tewazekê an gundê min mihtacî şari'ekê an gundê min mihtacî zeviyekê an gundê min an an heta dimahîkê. Yanî nebî nînerê gundiya an eşîretê lê bî îmlakerê desalatê li ser gundiya. A di vê derê de hate bikaranînan û wek min gotî te êdî mizdaqiyet nema, ev ê ziyan gihande kê heta întixabatê çû jî ev ê dixwest. Bes niha pê de ev e naxwest. Êdî deselata kurdî neçêt îtîmad li ser bo nimûne li ser axawata serok eşîra an malê binamalê ketxweda biket. Çimkî wereqek bî û kar îna û kar îna navê ne di astê pêwîst de bî. Belê. Kak Sebrî zor zor spas bo peywendî û dîd û boçûnê te derbareyî babetê me yê evrûke ji ber ku demê me bi dumahî hat. Careka dî spas Sebrî Silêvaneyî romannivês û rewşenbîr. Bînerên hêja Xoştevî, bînerên Badînan Sat û guhdarên Radyoya Dengê Badînan bi vê çendê bernameyê me yê evrûke ji xeleka me yê evrûke ji bernameyê Vedeng bi dumahî hat heta em û hîn û xelekeka dî Bimînin xêr û xweşiya da. Ser parlemanê ku tiştekî bikin bi rastî jî Qutubî hodî neşid bixînî. Heft sal xizmeta ay paşa. Bila pêşmerge ve serê 13 heyvana berokê şerî nebûne. Alo.